هر وکی دیتا زانین سوسیال انترناسیونال رخراوکا سیاسی نێودەوڵەتیە و ژێمارەکە حزب و لایەنên سیاسی پێک دەهێت کوژلایە ئایدۆلۆجیا بیرۆیان و هەلگرن هزرا دیموکراسی و civakîne yan دیموکراسی و سوسیالیستîne û her ji sala damezrandinavê li sala 1905 heta sala 2002 122 hizb û rêxiraw di çarçûvê wê rêxirawê da bûyine endam li 5 kêşwerên cuda cuda yên cîhanê û heta sala 2003 21 kongre girêdayîne û her wisa hindek endamên rêxirawa Sosyal Enternasyonal endametiya timam hene û hindek jî endamên şîretkar û yan jî endamên çavdêrin û hizb û rêxiraw serekiyên wê rêxirawê evên xwarê ne. Êketî Niştîmanî Kurdistan bereyî rêzgarxwazî niştîmanî Cezayirî û êketiya Sosyalistên Hizên Millî yên Mexribî, Parta Niştîmaniya Dîmokratiya Bereya Misrî û Parta Fermanrawaya Fransî û Parta Sosyal Demokratên Almanî û Kumancivîna Destûriya Demokratiya Fermanrawaya Tunusî û Parta Gela Komariya Tirkî û Parta Kariya İsraîlî û Parta Sosyalistên Yemenî. Her du çarçûveyê konferansî da Melebextiyar berpirsê ya kargeriya mekteba siyasî ya Êketî peyvekê da gotî xebata demokrasî li rojhilata navîn hêşta li destpêkê ye û dadperwerî û demokrasî du sîstemên bihêzên çarekîna kêşeyan e. Her wisa çi netewe li dunyayê nînin temet neteweya Kurd niyasîn digel çemkê komkujiyê hebîtin û ev ji bilî hindê ku li serdemê cîhangiriyê Kurdistan bûye cihê baweriya hemî cîhanê. Xebata gelê Kurd li her çwar parçeyên Kurdistanê berdewam e û Kurd daxwaza mafê xwe yê çarenivîs dikin û mafê gelê me ye. Her wisa em pêdivî dostaniya partiyên sosyal demokratîn bû çareserkirina wan kêşa û qeyranên rûbirû Herêma Kurdistanê dibin, nexazme jî qeyranên siyasî û aborî. Her wisa panelekî da Seîdî Ehmedpîr endamê mekteba siyasî ragihand gehşnewê bariyê ku neşên jîn û jiyara xelkî da bîn bikeyn û ev karasete ji Daeş metirsîdartir e ji ber hindê divêt her çi nebît bi zîtirîn dem jiyara xelkî misûger bikeyn û divêt digel bexda li ser binemayên mafên xwên aborî û yên siyasî, civakî û yasayî serederiye bikeyn. Her wisa gotî jî Iraqê mafêwergitina qeran ji banka nêvdewletî û firotina silan heye û dişê jî para yedek rakeşît û bihayê dînarî pê bilind biket û kêşeya darayî pêçare ser biket. Lê Herêma Kurdistanê ew şînin ji ber hindê pitêgehiştina min û li nav êketiyê jî ew bû çûn zala ku mifawergitin ji peywendiyên digel bexda kurttirîn rê ye bû çarekirina qeyranên aborî li Herêma Kurdistanê. Her du çarçûvê piştgirîkirinê li konferansê partên sosyalên Ewropa û Munteda Sosyal Demokratiyên Cîhana Elî Bajêrê Silêmaniyê Qubat Talabî cegirê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê gotarek pêşkêş kir û serkeftinên hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê kir li cengî û berhangana terorîstên Daeş û ronahiyê xiste li ser wan qeyranên darayî ku berûkê Herêma Kurdistanê girtîne û daxwaz ji welatiyên cîhanê kir bû dabînkirina mûçeyên hêzên Pêşmerge û derbaskirina qeyrana harîkariya Herêmê bikin. Her wisa gotî jî pêtiviya guhorînên cidî li şêwazê revebirina hikûmî li Iraqê da bihête kirin û mafê hemî pêkhateyan jî tê da desteberin.